Baş e, temaşevanên me da ku em zanyariyên zêdetir derbarê festîvalê de bigirin em ê berê xwe bidin wê deverê. Hevkarê min Serkeft Hisên li wê derê hazir e. Serkeft dema te xweş be, tu li wê deverê ye, tu bikaribe zanyariyên bêhtir derbarê vê festîvalê de ji me re û temaşevanan re rakîne. Ha bale Ehmed, dem baş, silav û rêz weke ku em jî bi awayekî rojane dişopînin û di nava nûçeyên xwe de parve dikin. Dagirkerên Kurdistanê bi taybetî bi pêşengiya dewleta Tirk a dagirker ji bûna ku çanda reser ya gelê Kurd, ji bûna ku edebiyat, wêje û folklora resen û dewlemend ya gelê Kurd ji holê rakin, têk bibin, serî li gelek plan, dek û dolapan didin. Weke nimûne mesele li bakurê welêt, li bakurê Kurdistanê Kurdekî ji bûna ku xatirê tek peyva kurdiyê bi lêv kiriye cezayê heta hetayê li wan hatiye birîn. Di heman demê de jin û keçên kurd yên ku xwe bi cil û bergên folklorî yên ku xwe bi cil û bergên kurdî yên dêrîn xemilandine, xeml û xwêza xwe girê dane û ji ber sebeba ku dîlana kurdiyê gerandine yanî ji aliyê desthilata faşîst ve bi rê û rêbaz dek û dolapên cuda hatine zîndanîkirin û cezayên giran li wan hatine birîn. Li Rojavayê Kurdistan û li Başûrê Kurdistanê jî em dibînin rojane çawa ku dagirker dibistanên zimanên kurdî ewan dibistanên ku nifşên zarokên kurdan yên nûhatî yên dahatî ku tê de li ser rêça Ehmedê Xanî û li ser rêça Melayê Cizîrî têne perwerdekirin em dibînin çawa bi awayekî rojane dibistan û di heman demê de navend û saziyên belavkirina zanîn û zanistê têne hedefgirtin ji aliyê dagirkerên Kurdistanê ve lê bê guman li Rojavayê Kurdistanê dîmenên ciwan, dîmenên balkêş, dîmenên geşbîn derdikevin holê ku tev dikevin xizmeta pêşxistina edebiyat, wêje, folklor û çanda gelê Kurd yê dewlemend di çarçoveya wan Rêzegavên geşbîn di heman demê de wan yanî ew gavên ku bi awayekî rasterast xizmetê ji bûna edebiyata gelê Kurd pêşkêş dike, îro Yekîtiya Rewşenbîran li ser asta Kantona Cizîrê bi taybetî li vê derê li baxçeyê xwendinê li naverasta bajarê Qamişlo festîvala yekemîn ya çandî taybet Xula Helbestê li dar dixe. Bernameya vê festîvalê çawa ye Ehmed ez ê destpêkê hinekî behsa wê yekê bikim. Bêguman axaftina destpêkê li ser navê Yekîtiya Rewşenbîran hate kirin, piştre li ser navê Tevgera Civaka Demokratîk, Desteya Çandê ya Kantona Cizîrê û her wisa pê de biçe bi rêzê Komîteya Amedekar di heman demê de yek ji mêvanên giranbuha yên Festîvalê folklornasê Kurd yê navdar ku weke Google'a Kurdî jî tê naskirin û tê binavkirin, her çar parçeyên welêt bêguman Mamoste Salihê Heydo jî li vê derê beşdar bû. Di roja yekemîn ya evê festîvalê de bi rêzê ku hejmara wan derdora 20 helbestvanan e wê bi her du zimanên Kurdî û Erebî yek bi yek weke ku xuya dike derdikevin ser dikê û helbestên xwe, hestên xwe derdibirûn û vê derê Ji beşdaran re bê guman pêşkêş dikin. Ev festîval dê sê rojan berdewam bike. Ehmed lê bê guman li hemberî planên qirkirina çanda gelê Kurd ev festîval bersiveke çawa ye di heman demê de berhemên ku têne pêşkêşkirin asta wan çawa ye em ê li gel endamê komîteya nirxandinê mamoste Meşîrê Mele Beşîrê Mele Newaf gotûbêj bikin. Mamoste hûn kerem bikin bên vê derê. Em gelekî spas dikin ji bo vê derfetê. Niha weke me jî di pêşgotina xwe de behs kirî. Li her çar parçeyê Kurdistanê dagirker ji bûna ku çanda gelê Kurd asîmîle bikin, em dîbînin serî li rê û rêbaz û polîtîkeyên çawa didin. Ev dîmenên ciwan, ev dîmenên rengîn, keç û kurên Kurd yên ku derdikevin helbestên xwe pêşkêş dikin bi azadî bi taybet bi zimanê Kurdî, ev bersiveke çawa ye û girîngiya evan festîvalên wiha ji bûna çanda Kurdî, ji bûna edebiyata Kurdî çi ye? Bêguman pirsa wêjeya Kurdî û çanda Kurdî xwedî dîrokeke kûr û dirêj e. Tim û tim dagîrkeran bi taybet xwestinin ku ji bo ku miletê Kurd qir bikin pêşî li çand û li edebiyat û zimanê Kurdî xistinin. Pêvajoyeke kûr û dirêj e bi taybet li Bakurê Kurdistanê. Îro ew êşa herî mezin ya ku aliyê hêla ziman de dikişîne dagirkerê Tirkan in. Wê pêvajoyê ji 1920 siya heta îro gelek qetilamên mezin hem cenosaydên yanî wek qetilama û hem jî cenosayda spî wek asîmîlasyonê em tev dijî vê dîrokê dizanin. Roja îro jî mexabin ku em gelek tiştan dibihîzin. Divê sedsala 21 de ku dinya ber bi ew aliyê ragihandinê û komûnîkasyonên ku gelekî li pêş ketinin aliyê têkiliyên civakî ku em dengan dibihîzin ji nav civakekê Xwedê giravî ku xwe dibîne weke di Rojhilata Navîn de weke nûnerî yan jî pêşengê demokrasiyê ku li zimanên kurdî bi şêwayekî gelekî nizm û heta destdirêjayiyê heta bedena însana dikin evaya cihê me xabîniyê ye. Ji bo me bi taybet li Rojavayê Kurdistanê me jî rewşeke geleke tarî derbas kir. Me êşeke mezin di bin hikûmdariya desthilatdariyên neteweperestan de gelekî êş û azar xwarin. Vê pêvajoya serhildanê û bi taybet nozdeh Tîrmehê ew bêhneke me send derfetên ku çêbûn bi saya tekoşera û xwîna şehîdan em dikarin êdî ew tiştê ku miletê me jê mehrûm bû em karibin Ew valahiya hanê aliyê ruhî de em karibin wêna dagirin. Asta pêşketina civakekê bi asta bilindbûna wêje û hunera wê ye. Îro li her çar perçeyê Kurdistanê bi taybet li Başûrê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê hêjayê ku vê erk û misyona wêjeya kurdî û zimanê kurdî, hunera kurdî em karibin bi çi qasî bi hemû îmkaniyatê xwe ew tiştê ku li me çûyî em wana bidin pêş, em karibin Wîneyê doza xwe, bedewbûna doza xwe bi helbestên xwe, bi hunera xwe, bi şanoyên xwe em karibin sînorê xwe yî netewî derbas bikin, bi riya sînemê bi, bi riya şanoyê bi em karibin rastiya civaka xwe û hezkirina û tîbûna azadiya miletê xwe evaya erkê rewşenbîra û nivîskara ye. Yanî ev festîvala hanê baweriya min de dereng çêbû jî gerek e çi salê heyî festîvalên wiha û her mestir jî li devereke hîn firehtir çêbibe ku em karibin vê festîvalê bêtir demokrate bikin û di nav civakê de ku beşdarê wêna pir bibin ne tenê di di nav rewşenbîran kesên hezkirî û têkildarê wêjeya kurdî be. Ji ber ku her kesek ne tenê Kurd, her kesek li îro Rojavayê Kurdistanê li Başûrê Kurdistanê bi ti deverê ku îro ku em hinekî bêhneke azadiyê sendinin, erkê me ye ku em karibin aliyê wêjeya Kurdî demokrate bikin û xwedî lê derkevin. Baş e mamoste Beşîr ev herî dawiyê dixwazim wê yekê jî em wisa bi kurtasî nas bikin niha kesên ku helbestan pêşkêş dikin taybet hûn qelema Helbestkaran çawa dibînim, taybetî di nava van salên şoreşê de geşedaneke çawa bi xwe ve dîtiye? Bêguman ji bo miletekî ne mumkun e wêjeya wî pêş keve, hunera wî pêş keve heger ku qonaxa şoreşê dê derbas nebe. Ji ber ku şoreş û wêje, wêjeya şoreşê û şoreşa wêjeyê her du di nav hevdorê derbasbûyî ye. Vê pêvajoya 19 Tîrmehê û berî wê jî tekoşîna Tevgera Rizgariya Netewa Kurdistan temenê xwe gelekî dirêj e. Lê tiştê ku me tê de jiyan kir wê ew aliyê wê yî aliyê wê yî ruhî, aliyê wê yî giyanî di nav helbestan re derbas dibe, di nav hunerê re derbas dibe, di nav stranan re derbas dibe. Kêm zêde aliyekî wê yî şorişgerî Em ji xwe vêna di çapemeniyê dibînin û di pirtûkên ku nuh derfetê ku çêbûn pirtûk hatine çapkirin. Di vê festîvala hanê dijî ez weke lijneya a nirxandinê a jûrî bûm. Dor 43 helbestvana beşdarî vê mehrecanê hanê bûnin. Yanî me ra dikare bibêje him helbestên klasîkî hebûn helbestên nûjen hebûn. Li gorî min û nirxandina min li serê 60% Asta wan a baş bû, xwedî hizrek bû, wîneyên helbestê tê de hebûn, xeyal tê de hebûn, aliyê şêwaz û ziman jî mero dibînî ku ber bi pêşketinekê ve diçe. Zor spas dikim mamoste Beşîr, spas dikim ji bo vê derfetê, serkeftin be ji bo kar û xebatê ve. Belê Ehmed bi vî awayê bi giştî ev festîval di heman demê de ev dîmenên ciwan û rengîn yê ku bi rastî dilê merivan xweş û geş dike, ev dîmen dê sê rojan berdewam bikin. Bêguman pişt re aliyên çandî, saziyên têkildar yên rêveberiya xweser yên ku li herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê kar dikin, pişt re dê festîvalên cuda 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 jî bêguman di demên li pêşiya me de werin lidarxistin. Ehmed bêguman ji bilî pêşkêşkirina helbestan Bê guman hinek çalakiyên din jî ew ê di nava festîvalê de werin darxistin. Weke nimûne ew ê. Pirsên wêjeyî bêne pirsîn û piştre kesê ku bersiva wan bidin dê bêtin xelatkirin di heman demê de şano jî dê bêtin pêşkêşkirin yanî bi giştî mirov dikare di tabloyeke giştî de wiha bibêje ku festîvaleke bi hemû aliyên wê ve dewlemend e û çanda resen ya gelê Kurd nimayîş dike, pêşkêş dike bêguman sê rojan dê berdewam bike piştre komîteya nirxandinê jî ku kesên pispor kesên Pisporên vê qadê li xwe digire, ew jî yek bi yek pêdaçûnê di nava helbestan de pêk tîne û bêguman di dawiya dawiyê de ew ê xelat jî bêtin belavkirin. Em ê jî her wek Rojava TV ji nêzîk ve bişopînin ew proses çawa derbas dibe û kî şayeseyî vê xelatê yan jî dê ev xelat bo kê bêtin pêşkêşkirin. Em ê jî her bişopînin lê giştî Roja yekem bi vî awayî derbas be weke ku hûn jî dibînin bilûrvanê ji serê kaniya dagirkirî Kawa Kalê çawa wisa bi awayekî herikbar li bilûrê dide û em jî bi van deng û dîmenên ciwan weşanê dewrî we dikin Ehmed. Hevkarê min Serkeft Hisên tu ji cihê bûyerê bo te dawî zanyarî bi me re parve kirin gelekî spas wê te.